Xelîl ji Almanya ji bajarê Bochumê li gel min e kak Nawaf bi xêr hatî. Weke ku hinekî alozî derketibin dibe ku sax bî. Dibe ku întegrasyon bi ser nekeve û dîsa alozî di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de derkevin. Şev baş bo te û ji bo hemû temaşevan û guhdarên Rûdaw. Belkî tiştê ez bêjim rêvebirê rêvebiriya xweser nabêjin zanê. Çi bi gelekî zelal û vekirî ev desthilatdariya Şamê dîlê Qesedê wek alavekê, edatekê bi kar tîne Ji bo yê dixtê rêvebiriyê bike zanê bêzariyekî gelekî mezin heye. Ez jî û tu jî û her kesekî gi vê mijarê çopînê gelekî bêzar e û gelekî dilgiran e û rexneyê tund carê li rêvebiriyê dikin, li ê sivîl û li ê leşkerî dikin. Hikûmeta şera vê meselê zanê. Ji bo wilo jî ana hilalî li xwe min kurt e yanî dibê me ji ber gi qesra edlî nedanime Me jî dîl bernedane. Ev çi hikûmetê gi dixwaze îndîma çêbibe, lihevkirin çêbibe û ev ev xortê gi niha girtî destê wan de sibe bibin xwedê giravî beşekî ji artêşa Komara Sûrî û wana li cem xwe dîl digire û di wa şkence dikin û bêrêziyê li hemberî wan dikin. Ev çi hikûmet e? Ê dijî li Kobanê diaxive, esas hûn Kobanê dorpêç dikin û gundê Kobanê gi Ê ge grûbê we yî çete ge derbas bûnê dê talan dikin. A di kek dilbixwîn. Yanî serê kaniyê meselen ya ê ji Efrîn derdikeve. Ma ne ge derdikevin di ber nuqteyê kontrolê, ber bendê kontrolê dinerin heta pencere, derî şibakê wan a rakirin û dibin ev çi hikûmet e ge dinere Xwedê giravî dîsa ge beşekî ji yanî tedî serê kaniyê jî gerek beşekî ji Sûriyê û Efrîn jî û deverê de Talan dikin, bi xwe dibin û tên behsa entegrasyonê dikin. Ew tiştekî navê entegrasyon di serê va rêvebirê Şamê tune. Em ê çawa Ema di warê emnî de kek Newaf, kek Newaf, ema di warê emnî de, di warê eskerî de hinek gavên cidî hatine avêtin. Di mesela entegrasyonê. Ez bi peymanê re me. Lê peyman gi bi cî bê kek dibixwîn. Ez bi peymanê re me. Ne gi peyman xwestek û daxwazê me pêk tîne. Li Başûrê Kurdistanê jî hemû xwestekê me pêk nehatine û li ti devera jî pêk nayên. Lê tiştê rast ê gi mero karibe bi dest bixîne, mero karibe bi kar bîne û bi cî bi cî bike û ser ava bike. Lê ev cemaeta Şamê her gim em tiştê wan çopînin, ez bi xwe çopînim û tu mijara sereke ev yanî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Tiştekî serê wan di tenê dibêjin em ê çawa va alava li hemberî wan bi kar bînin û em ê ji aliyê ewlekariyê de hêzê bi kêrhatî wek hat, wek yat, wek qesed gehinek ji wan bibin karibin aramiyê jî peyde bikin û karibin li hemberî Baş e. hêzên tundrew em bêjin Baş. bê bikaranî. Lê ki mesela Dirê Şamê General Mezlûm û Birêz Îlham Ehmed rastî dîmenekî xweşik derdikeve, di dol beramberî di dua rûniştine, her du rûken in. Lê piştî wê çi dibe yanî? Ti gav tên avêtin, tenê dixwazin tiştekî de heye kev de bixwîn. Dixwazin hîn asta nerazîbûnê ji rêveberiya xwe ser zêde bibe, bertek xurt bibin û raghandina wan jî reşkirinê çêdike û hinekî bi navê Kurdan jî vê dikin û taliya talî jî bên wekana êk berpirsê Kobanê dibêje dibê Xwedê giravî em bên ji bo yî xizmetguzariyê bikin. Ez ji te re bêjim. Ji bo yî mesela zimanê, ji bo yî mesela xwendinê lihevkirin çênebûye. Ji bo yî berpirsyarê wezareta lihevkirin çênebûye. Ji bo yî midîriyata hevkirin çênebûye. Ji bo yî endamê meclis şeab, endamê meclisa gel Xwedê giravî lihevkirin çênebûye. Ew tiştê tu dibêjî rast e yanî. Lê beşekî biçûçik e. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka gelekî ye, 100 sal tekoşînê dike ji bo îtîrafekî destûrî hebûna gelê Kurd bê çespandin di destûrê bingehê Sûrî de. Ne minetekê yî gotinên xweş ber bêjin û em jî razî bin bê bi Xwedê ji ê berê baştir in. Îma ji ê berê pîstir hebûn heta ke em bêjin welav ji ê berê baştir Yani yani baş e. Bawerî bawerî bi hev nayê. Yani baweriya her du aliyan bi hev nayê kek Newaf, ew ew bêbaweriya ku di navbera her du aliyan de heye, ew bêbaweriya ku di navbera her du aliyan de heye dikare îhtîmal heye rê li pêşiya aloziyên cidî veke? Ji ber ku hinek kesê nêzikî hinek kesê nêzikî hikûmetê dibêjin îhtîmala şer derkeve. Ev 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 jî beşekî ji gefayê û beşekî ji şerê derûnî herba nefsî gi tê meşandin û heta derecakê bi ser jî dikevin. Yanî an asta nerazîbûnê û asta berteka xelkê, red fi'lê xelkê bi taybet malbatê êsîra malbat em giştî malbatê wan lê bi taybet dê û bav û xwişk û bira û û jin û zarok yanî gihayê astekê gelekî bilind. Ew dizanin û ana tên xwe mikurtê dibê me dîl bernedane Ji ber ku qesra edlî nedane. E baş e qesra edlî kek kek Newf werin ser vê meselê. Meselen em bi wan re diaxifin û hevpeyvîna li gel kesên yanî di nava hikûmeta Sûriyê de çêdikin dibêjin yanî ne meqûl e tu îndîmaj dibî, întegre dibî ma du hikûmet dibin, ma du dadgeh û du rêveberî nabin lê tu qesra edlî radestî hikûmetê nakî. Û ew dibêjin, dibêjin kesên ku di qesra edlî de kar dikin ne hakim in, ne dozger in, ne mudeîl am in. Dibe ku hinek muhamî bin ji wan, parêzer bin. E çima çima qesrê çima koşka çima koşka edlî ya dadwerî radest nakin? Plan wilo yê zanin wextê berî tu vê civînê ya berî vê qesra edlî tu ji dadwer û kesê besî berê di êg bi rejîmê re kar dikirin tu wa bîne û tu hewl bide tu her tiştê xwe tu her tiştî bike wek xwe bêguman wê kesên wê dikê ji te re bêjin wê bê qebûl nakin vêna. Besî ne kesên ku hikûmet tîne besiyên berê ne kesên ku hikûmet tîne dadgeha Qamişlo besiyên berê ne. Di cîna tu ji xwe DAIŞ'ê berê hene yanî Pirsgirêk dîsa dî pirsgirêk ne pirsgirêka îndîmacê ye. Ev ev rêvebirî heye, lihevkirinek heye wê bi şêweyekî tevlî vê desthilatdariyê bibe û ev deverê hanê bi taybet parêzgeha Hesekê û Kobanê û hêvî dikim demê pêş de Efrîn jî ev deverê kurdî ne yanî ew ew dewlet vê jî qebûl dike lê tu her tiştî bike wek xwe û tu berpirsyara bike wek xwe û tu dadwera bike wek xwe û wela bera berpirsê Hesekê parêzgeh Rêzdar Nûridîn be û yan jî çend berpirsyarê leşkerî hebin, em ê wan wilo razî bikin û di bir re jî em ê her tiştî têxin destê xwe de. Ev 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 desthilatdarê Şamê di baweriya min de nêta wa gi mesela kurdî çareser bikin û vê rêvebiriyê de lihevkirinekê bikin û dadwerî tê de hebe di vî alî de Baweriya min de tiştekî wilo cem wa tune, li bende kêlîkekê ne, li bende şansekî ne. Lê ji alîkî di de çi çi wa disekinîne? Tirkî nema yanî wek berê nikare nêzîk bibe di encama ge prosesekî xwedê giravî aştiyê heye. Aliyê di jî em ji bîr nekin kak Dilbixwîn yanî helwesta Amerîkî tund bû li hemberî şera wextê ge ew ew bêbextî kirin li Dêr Hafir û deverê di û ew meşa xwe ew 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 bû sebeba Bi seda xortê Kurd û nav jî xortê Ereb jî hatin girtin. Ez pê re me peymana 29 meyê pêk bê. Lê peyman wek heyî pêk bê. Ne alavin arzan bi kar bînin û ana ji ser vê jî bêjim yanî li gor agahiyê me ez nikarim 100% rast bikim lê ji kesê gelek bahoriyan bi watê heta şaneyê razayê çêdikin li Hesekê û li Qamişlo. Yanî bala xwe bide dê. Hûn wextê hûn dixwazin aramî li deverekê gi ewqas qurbanî dane û şerekî ewqas serkeftî bi kurdê xwe bi erebê xwe li hemberî DAIŞ'ê kirine hûn dixwazin îndîmac bi bi xwedêgiravî întîgrasyon çêbibe û ne hûn ê bên dek û dolaba bikin û ne bên şaneya razayê çêkin. Rêvebiriya xweser û berpirsê wê bi zimanekî din diştexin û mafê wa ye. Lê ez wek berpirsê Navenda Kurdî ya Lîkolîn e û agahiyê ge dest min de ne ji berpirsyarê rêvebiriya xwe ser in. Ê ge ez karim dest bixînim, baweriya min de gerek merov gelek hişyar be û wekî nimûneya wekî Kurd dibêjin merov çarçavî be ji vê cemaetê. Ji ber çi? Cibhet Nusra ye û Ceyş-el Îslam e. Me dît bê çi ser hev digotin û ana çi çawa danûstandinê bi hev dikin. Ew li cem wa fitû ji her tiştî re hene. Karin di kêlîkekê de 24 saeta tişta biguherînin. Û dixwazin îndîma çêbibe çilo xortê Kurd heta niha zindana de ne û çilo derdikevin û qasî bêrêziyê li hemberî wan dikin. Çilo heta niha û dibînin talan serê kaniyê Efrîn talan dibin û lê temaşe dikin. Çilo heta niha û nahêlin kesên koçber bûne ji Efrînê û koçber bû li serê kaniyê vegerin. Yanî yek derdikeve li serê kaniyê dibêje bi em qebûl nakin vê meselê vê rejîm wilo neke. Û ji xwe lê dinerin tê bêje bi rastî demokratiyeta Swîsra ya Swêdê na rejîma Sûriyê. Hemû tişt di destê mirovekî de yî navî Ehmed Şer e, wekî dê tewzî edwar e, rola belakirin e û li bendî kêlîkekê ne gi bi dest wa bê û karibin û erêkirina Tirkiyê hebe û bêdengkirina Amerîka hebe yanî her tiştî ji destê Kurda derxînin. Ji bo wê jî tu dibînin navê Komara Erebî Sûriyê û navê Artêşa Erebî Sûriyê. Ez dîsa dibêjim ez bi pêkanîna peymanê re lê ev sextekariya dibe û ev dek û dolabê gi di paş re dibin, di paş perdê de gerekî em çarçavî bin, gelekî hişyar bin. Hemû alî ne Rêveberiya Xweser tenê. Rêveberiya Xweser û hêzên siyasî Kurd giştî li hundirê Rojavayê Kurdistanê û heta Başûrê Kurdistanê jî ez bawer dikim serwextên gi Şer'e û Şêbanî û û Enes Xetab û cemaetê xwe bê çi dikin. Belê, gelek spas. Newaf Xelîl, Serokê Navenda Lêkolînên Kurdî ji Almanya ji bo xwe.